Kameramanê me, kameramanê Rûdawê Beyar Hekîm ku li gel peyamnêrê me Horvan Rifat li Efrînê ye, çûne Cindirêsê. Li wê derê hinek wêneyên karesata erdhejê ji me re şandin weke foto story me ji we re amade kirine lê temaşe bikin.